Û monosît. Ev pêşketina monosît. Blast, blast e, dibe promonosît, dibe mature, dibe monosît. Tamam. Û lîmfopoyez wek hev. Yanî lîmfoblast heye, nagihîştî lîmfoblast heye, gihîştî lîmfoblast dibe lîmfosît. Tamam, em hemû sît in. Bi giştî hûn wisa hûn wisa bibînin. Asta dawî. Ama blast jî heye. Tamam û astin din hene bo sît. Astin din hene ama na girîng e. Yani sît sît e. Astin astin wê na girîng e. Ama astin blast blast negihîştî negihîşt gihîşt nizanim gihîşt negihîşt girîng e. Em li vir jî mînakên din hene lîmfoblast Myeloblast, monoblast, promyelosit. Gelek astin din hene ama herî girîng ev in. Gerek hûn vî wêne, vî dîmen baş baş fêr bibin. Li vir navên şane nabêje, navên şaneyê nabêje ji ber ku gerek hûn her şane navê wan nas bikin, bizanin. Ev 20 leukosît hene. Bir ev tam ev û ev wek hev e. Tam ev û ev blast e. Li vir şaneya yekemîn e, şaneya stem cell dibe CMP û dibe CLP. Ew dibe blast, ev û ev wek hev e, tamam. Û ew dibe seed û pêşre dîsa digihîje, digihîje. A ev miyelo miyeloblast e. Ev em dibêjin committed myeloid precursor. Bavê miyelo miyelosit. Ev ev hemû miyelosit in. Tamam? Ev miyelosit in, ev limfosit in. Ev bavê miyelosit in, ev bavê limfosit in. Ev miyelosit in, ev limfosit in, tamam? Ev miyeloblast in, ev limfoblast in. Li gorî ast, asta maturation nexweşiyên din hene. Ev nexweşî hemû wan gerek hûn jî bizanin çi ne. AML, ALL, CML hûn Yani Doktor, bir zahmet xuya dike doktor, ama ne ew qas zahmet e. Ev neutrofil e. Ev basofil, eosinofil. Ev neutrofil e ji ber vî ev neutroblast e. Ev eosinoblast e û basofil. Ev tamam. ev granulosit in, ev granuloblast in. Ev monosit e, ev monoblast e. Tamam. Ev dendrit, dendritik, şaneya dendritik, ev makrofaj. Ev limfosit, limfosit T, limfosit B, limfosit NK, natural killer. Û limfosit B jî dibe plasma cell. Ev leuko leukopoyez, leukopoyez. Û eritropoyez jî heye û platele jî hene ama em niha nabînin. Em leukosit dibînin. Û leukosit ev 20 ev 20 şane gerek hûn bizanin. Çend nexweşiyên cûrên nexweşî hene. Bi giştî ev heye. Quantitative disorder yanî şaneyên spî kêm çêdibin an jî zêde çêdibin. Tamam? Too few cells or too many cells. Ev pirsgirêkê bone marrow e yanî mejiyê hestî ye. Mejiyê hestî dîn dibe û. Vêşane zêde çêdibe yan jî kêm çêdibe. Neoplastik jî heye. Neoplastik çi ye? Neo yanî nû û plas, plasya, plasî, plasya yanî mezinkirin, mezin dibin. Mezin dibin. Yanî tiştekî nû çêdibe û mezin dibe. Ev pirsgirêkê mejiyê hestî jî heye û pirsgirêkê patreş, patreş. Pirsgirêkên din hene. Tamam. Ev tiştekî ku zêde mezin dibe ama na kanser e. Na kanser e. Kanser ev e, malignant. Malignant dibe ev şane yanî şaneyek ku baş neşoxile, zêde mezin dibe, zêde yanî kopî xwe kopî dike û digere, digere, diçe derve, derva hestî û diçe ciyekî din. Ew pirsgirêkê mezin e, ew kanser e. Bi giştî kanser Em dibêjin tumor, tumor heye. Tumor yanî gelek şane, şaneyên malignant, şaneyên xerab mezin dibin, mezin dibin û gilover, tiştekî gilover çêdibe û wek organ, wek organek, organekî nû heye. Ev organ mezin dibe, mezin dibe, ev tumor e. Lê xwîn, xwîn cuda ye. Xwîn na, xwîn na organ e. Xwîn tîşû, tîşû ye ama na organ e. Wek a, av e. Yani tumor tune. Şane, şane xwîne na, na kom dibin, kom nabin. Belav, belav in. Lukîmya navê wî lewko spî, lewko spî, emî, em, emo, emî xwîn. Yanî xwîn spî ye. Tu xwîn dikişînî û ne tam sor e. Hinek Biyê da didem. roz, roze ye. Ji ber ku gelek şaneyên spî hene, zêde hene. Lînfoma, leukemya kanserê xwînê ye. Lînfoma kanserê organ sîstema lînf lînf lînfoid lînfoid system. Hûn zanin çi ye lînfoid lînfo lînfa? Erê doktor, ew jî sîstemekî wekî xûnê lê giroverkên sor tê tune. Erê. Erê rast e. Ama lînfoma wek xwîn e, ew jî digere ama organ jî hene. Nodul, lînfonodul. Mesela li vir jî gelek hene, li vir jî hene, li di hemû laşê de ev organ hene. Û li wir jî dikare kanser bibe, kanser hebe. Hemangiyosarkoma, hemangiyosarkoma kanserê gelek xerab e, em ê bibînin. Û plasma cell myeloma ev jî kanserê wî heye. Zêde şanê hene, kêm şanê hene, şanên xerab hene. Şanên xerab mezin dibin, ew pirsgirêk e. Û pirsgirêkên din jî hene, mînak pirsgirêkê sîstema îmmûn, sîstema parastin heye. Otoîmmûn jî heye, me dît berî. Antîkor heye ku laşê xwe êrîş dike. Enfeksiyon jî heye û wekî din. Eger kêm zêde kêm şanê hene em bêjin pêniya. Pêniya di xwînê de kêm şanê hene. Pêniya wate pêniya ev e. Û pan hemû. Hemû û sît şane. Hemû şane kêm in. Ev pirsgirêk di gelek di gelek nexweşên xwîna spî de ev pirsgirêk heye. Pansîtopenya. Hemû şaneyên xwînê kêm in. Leukopenia, Leukopenia, leuko yanî spî, penia kêm, şaneyên spî kêm in. Tam ev navên wan zehmet e ama hûn dikarin zû fêr bibin. Hemû şaneyên spî kêm in. Em li vir dibînin normal de wisa ye. Ev leukopenia ye, ev leukosîtoz e. Em niha em leukopenia dibînin. Hêndirê leukopenia curên din jî hene. Eger neutrofîl kêm in, em dijin neutropenia. Eger monosît kêm in, monopenia. Her yek navê wan hînî. Her yek her şane peniya wî heye. Eger hemû miyelosît kêm in, em bijin miyelopeniya. Eger hemû lîmfosît, lîmfopeniya. Peniya. Kêm peniya ye. Û zêde sîtoz e. Sîtosîs. Sîtoz. Hemû lêkosît ku na granulosît in, em dibêjin agranulosît. A yanî B. Agranulosit. Eger kêm hene granulos agranulopenia. Eger zêde hene agranulositoz. Hindêre wê limfositoz heye û granulositoz eos li vir hinek cuda ye. Em nabêjin eosinositoz, em bêjin eosinofilia. Basofilia monos û basofilia û neutrofilia. Û monositoz, monositoz. Ev cuda ye ama bi giştî zêde şane em bêjin sîtoz. Granulosit ev in. Ev in ku di sîtoplazma wan de granul heye. Granul. Granul. Granul heye. Agranulosit granul wan tune. Granulosit ev in. Eosinofil, neutrofil û basofil. Sisê hene. Leukosit, leukosit ev in gelek gelek kêm in. Normal de kêm hene. Ama şane normal in. Ev şane normal in. Tamam? Ev pêşgereke wan tune. Pêşgerek bes zêde hene. An jî kêm hene. Ama normal in. Pêşra neoplasya heye. Yanî şane nanormal in. Pêşgerekekî wan heye. Kîjan pirsgirêk? Em ê bibînin. Tamam. Û li vir hûn dibînin gelek nexweşî navê wan wisa tê nivîsandin. Bi sê tîp. Sê tîp. Tamam. MDS, ALL, LPN gelek wisa ne. Û li gorî Li gorî kîjan şane nexweşiyên din hene û li gorî kîjan ast, asta pêşketin nexweşiyên din jî hene. Tamam. Ji bo stem cell navê wî hematopoietic stem cell. Ev nexweşî hene. Ji bo myeloblast an jî limfoblast ev nexweşî hene. Ji bo blast nagihîştî ev nexweşî, ji bo blast gihîştî ev nexweşî, ji bo sît ev nexweşî. L dema ku L heye em bêjin leukemia. Na leukemia kanser e. Ev na kanser e. Tamam. Ev pirsgirêk e, nexweşî ye ama na kanser e. Me dît dema ku gelek şanê hene em dibêjin sîtoz. Niha ez ê hinek zehmettir bikim. Navekî din jî heye sîtemya. Weke sîtoz, sîtemya. Emya yanî bi taybetî hindirê xwînê. Emya yanî xwîn e. Poly gelek, hundirê xwînê gelek sît hene. Neoplazma yanî mezinkirina ecîb di mejiya hestî de heye û di sîstema lîmfatîk jî heye û di patreş li patreş jî heye. Bi giştî organ girîng ev in. Mejiyê hestî, patreş û sîstema lîmfatîk. Hemû nexweşiyên xwîna spî li wir in. Kanser bi giştî du kanser du curên kanser heye li mejiyê hestî em bêjin leukemya li sîstema lîmfatîk em bêjin lîmfoma. Oma ew jî peyv ji bo kanser e. Ji bo pencere penacer. Ev nexweşî hemû leukemya ye. Ev, ev, ev û ev leukemya ye. Û li vir em dibînin A, ev na, ev nagirîng e niha. Tamam, ev jî heye. Acute, A, L, L ji bo leukemya, A ji bo acute û C ji bo kronik, kronik. Acute yanî em dibêjin gelek xurt e, nexweşî gelek xurt e û gelek zû dibe. Kronîk na tam xurt e û hêdî hêdî pêş dikeve. Her du di blast de çêdibin ama cudahî heye. Blast nagihîştî Pirsgirêkê wan dibe acute leukemia. Blastin gihiştî chronic leukemia. Û ev tîp çi ye? M an jî L. M yanî miyelo xeta miyelotîk, miyelîk, L lîmfotîk, lîmfosît, lîmfoblast.